hin nav pir balam dikşinin. Wateya navên hin kesan wek kurte çîroka jiyana wan e. Hûn bêjin qey navê wan bextê wan û jiyana wan diyar kiriye. Kekê hesret bi emrekî hesretî kişandibû. Pîrka melek wek navê xwe mîna meleka bû. Amojna xanima kurmanciyê û meta perîşanê jî gelek perîşantî kişandibû. Parêkî bifikirin, kî dizane? Dibe ku navên hin kesên der û dora we jî kurte çîroka wan in. Navê lehenga vê çîroka min wek helbestan e. Lê bi tenê navê wê? Naa. Navê dê û bavê wê jî wisan in. Lalîzer, Gulî û Gulîzer. Li gundê Hecweliyê, Ermenî, Rûm û Tirk bi hev re wek xuşk û bira dijîn. Lalîzer bedewa gundê. Dema ez gihîştimê 10,000 anî bû, pîr jî bûbû, lê ne qelew bû ne jar. Ne jî bejna wê ye selvî kûz bûbû. Bi rûyê zerîn, çavên hingifî û porên kej dişibiya silavan. Ji pey herban notsisiyan, dema ku Evdilhamîdê padşayê Romê şer winda dike û Qersê ji ber şerva ji Rûsan re dihile, hin Tirk koçber dibin. Lê kalikê Lalîzerê ji cihê xwe qet naleqe. Guliyê bavê wê jî dostê Ermeniya ye. Heta dema sînor tê kişandin, Gulî demeke dirêj li alî Sovyetê dimîne. Heya vedigere Gulîzer her çar keçikan mezin jî dike. Lalîzer li ber destê dê pir jîr û jêhatî û ji xwe bawer mezin dibe. Ji xwe mesela wê ye zewacê ye ku adet medetên civakê ser û guhê hev dixe, nîşaneya vê yekê ye. Dilê Lalîzerê dikeve Silêmanê Kurd. Silêman ji gundê Xelef oğliyê tê gundê wan. Li ber destê melê wan dersa Qur'anê hildide. Silêman dalek e. Ji ber wê delalî tê mezin kirin û şermokê ye. Dilê wî jî di Lalîzerê de heye, lê ji ber ku Lalîzer hinekî hişk û hêrs e, newêre jê rabêje. Lalîzer deyax nade. Rojekê desta vêje pêsîra wî dibêje, Quro Kurdo, tu yê çi bêjî bêje da? Bi vî halî lap şerm dike. Zimanê wî tê girêdan, dike pilepil. Lalîzer nehçar dimîne. Bi xwe ser meselê ve dike, ya dilê xwe jê re parî ve dike. Silêman heya dibe bersif heft kefena diçirîne. Îja 100 sal berê bi tenê gotina wan şixol dibe, hesabê mezina cuda ye. Hêj Silêmîn mesela ji malbatê re ve nekiriye, malbat dest bi zewaca Silêmîn dikin. Wî bi zorê bi nefşa dotmama wî ra derkîstî dikin. Lalîzer dema dibîhê dîn dibe. Silêman berkeve wê bêre bixwe. Lê ji Xwedê re çi dibêjî? Silêman bi lingê xwe tê ber ecelê xwe. Digirî dibêje ez û binefş em wek xuşk û biran e. Apê min ku bi civanî miriye ji bo şerpeze nebe, keça wî dane min. Lalîzer planekê çê dike. Lê dereng dimîne. Malbat dest bi tivdarekê dehatê dikin. Lalîzer ji bo dilê xwe bêtir bişewîtîne, şeva hinê diçe gundê Silêmîn. Dema hine digere û tê ber tiliya xwe têda dike. Lê dema hine derbas dibe, tiliyê bi xesîlê ve temiz dike. Jineke cînaran dibîne, jê ra hêrs dibe. Dibe nebilyayê, de çima hine temiz kir? Ne ev nevxêrî ye? Sibetirê dihat dibe. Lê hestên
سليمين و بنفشه ناگوهر سليمان بمعنى درسي جمالا بگره دسا دچه با لالیزری و دسا بگرید بجه ما خلاص که لالیزر پلانه که نوچید که دما شینی مالبات دیگه خوی خنچرا باوی خو هل دده جخانی کلک گازی سلیمین دیگه هر دو کوچکین مالا باوی خو قیرش و یرشی زنجیر بردده دده دو خو و جگند درده شرمی و شوه دما کوچاوی سلیمین خنچری دیگه به لحر دو سیان دنی ره دترسه گناه خو بخوتینه دبجه لالیزر توی من نکوشینه دبه پیرکینی لالیزری دبجه از نا لی نظام حجی باوی ته یه ته بکشه آننا لالیزر به سلیمان جمالا باوی خور روان دیارا تی درد که به مالا باوی سلیمین قیامت دقته شر داو شکیات جندرمت دین و لالیزری جبو ifade هل ددن دبن لالیزر هر چه قاسشی جبر خوا دبیجه کن گلی باوی من نینه باوی من مریه اوی دیامن خواستیه من دخست از بی ستار بوم بدل خو بدلکتی خو را رویم لی رایدار و باور نک و دشینن مالا باوی سلیمان جکر بنا نخوشت کردن خارن و وخارن تی برین دنوا چند روشان دا دحله حجی باوی وی نچار دمینه اوه کرکه جبو پریشان نبه و نکوه بر دستا به پیشیه یادیگارا پزمام خو بوکا خو بنفشه به دل وی دده میر و لپیرا دچه و لالیزره به امر خوده ج سلیمین را دخواسته